Eve meşqên serbazî yên hêza Êzidxan in. Ji dema dirustbûna vê serbazgehê û tanûke, zêdetir ji 7000 Kurdên Êzdî xwe navnûs kiriye. Zor layan hêza Êzidxan jî wek beşek ji Heşda Şe'bî dihejmêrin. Lê Heyder Şeşû fermandeyê wê hêzê ye û dibêjît, Di meha çara îsal were û heta niha wan çi peywendî digel hikûmeta Iraqê nemaye. Hîç arîkarî ne ji hikûmeta merkezî û ne ji wezareta pêşmerge û ne ji yek terefî siyasî Kurdistanî ve ew xêrî Kurdistanî jî de yek arîkarî ji hêza parastina Êzîdxanê re nehatiye kirin. Hedefa me jî li vê derê ew e hemayeta vî erdî û piştevaniya wan e heta nikî ku tensîqika fermî di neqebîna me de çêbibe. Di şeş xulên derbasbûyî ji hêza Êzidxan zêdetir ji 4000 kesa derçûne. Em hatîne ne ratib, em xwe bexşin. Ev oca Êzîdiya ye, Êzîdxan e, mueskerê Êzîdxan e, em Êzîdî wekû li ser me fere em bên. Heger em neyên kê ê? Beşek ji keç û jinên Kurdên Êzdî piştî şerê DAIŞ berdewam daxwaza çek rakirinê dikin. Li nava hêza Êzidxan de jî zêdetir ji 300 keçên Kurdên Êzdî xwe tomar kiriye. Îro jî keça Êzidî hatiye weke her xortekî Êzidî berevanê ji axa xwe re bike, şeref û namûsa xwe re bike. Bi rastî vê gavê jî ew a serbilindî ya ku keça Êzidî xwe bi cilê eskerî bibîne, karibe silahê hilgire berevanê ji nefsa xwe re bike. Teb'en heke berê 38 hêzeke wiha hebe ez dibêjim ew îbade bi serê me de nedihat. Nûke ji bilî hêzên Pêşmerge herêk ji hêza Êzidxan, YPŞ û HPG û polîsên Iraqî li Şingalê hene. Bê gotina wan hebûna wan jî ji bo parastina axa Şingal e.